Yekser piştî geştina Serokê Amerîka Joe Biden bo Pittsburgh, Pennsylvania, ewî seredana pira Fern Hollow kir ya ku spêda roja îniyê heriftî û bi kêmî 10 kes birîndar bûn. Em ê wan hemiyan çê bikin, ne henek e. Ev dê bibe guhertineke mezin. Pir herift çend demjimêran berî seredana plankiriya Biden bo navenda lêkolîna zanîngeha Carnegie Mellon ya bajêrî ji bo ku pêdiviyên başkirina jêrxaneya hilweşiya welatî destnîşan bike û behsa kêmbûna zincîra dabînkirin û berhem înanê bike. The United States of America used to be ranked number one in the world. Amerîka berê di serê lîsta weberhênana siberojê de bû. Niha em di warê lêkolîn û vewejandinê de di pileya nihan de ne. Çîn berî 30 salî hejmar 8 bû ew niha duyem e. Yasaya 1.2 trilyon ya Biden ji bo jêrxaneya aborî 550 milyar dolar bo weberhênan jêrxaneya federalî de hatine terxankirin ku şirûvekar dibêjin gelek ya pêdivî ye. We have had some really tragic Me li seranserî welêt çend têkçûnên trajîk yên jêrxaneyan hene. Çi pir bin mîna ya evro rûdayî an jî sîstemên avê û bi hizra min ev nîşa cîhanê dide ku em çend li paş mane. Li gorî dîmahîk rapirsiyên lêkolînên Pew ji ber pandemiyê û bilindbûna enflasyonê tenê 41 sedî ji Amerîkiyan karê Joe Biden pesend kiriye. Bihayê kirîna tiştan bilind bûye ji ber arîşa zincîra gihandinê, rêveberiyê 230 milyon dolar terxan kirîne ji bo başkirina jêrxana piştevanîkirina peydakirina şofêrên kamyonan. Hêvîdar im ku em şiyanên riyan zêde bikin û trenên xwe baştir bikin. Lê ev tişt dê di şeş mehên bihê de alîkariya vê rewşê nekin. Li Pittsburgh Biden hewl da ku projeyasayê xwe bi navê Build Back Better ji bo çavdêrîkirina zarokan û xercên komelayetî û guherîna seqay ya ku li civata sînatoran de asêmayê derbas bike.